Temaşevanên hêja dem baş îro kî mîvana min e? Ji xwe re meraq bikin, hesab bikin. Şehrîbana Kurdî ye, hunermenda Kurd ya ku dengê wê bi rastî gelek xweş e. Min dî nedît Şehrîbana Kurdî dengê wê ewqas xweş maye. Tê bîra min berî gelek salan, nebêjim çend sal ji ber ku ji bo emrê me diyar nebe, min hevpeyvîn bi Şehrîbana Kurdî re çêkiribû. Piştre nêzîkî 17 18 sal bûn me hev nedîtiye lê vê carê em li Zaxo hev dibînin. Şehrîban tu bi xêr hatî, kêfxweş î. Sax bî, spas dikim. Her weke xwe î Şehrîban. Spas bira gelek sax bî. Bi rastî. Spasiya te dikim, bi xêrhatina te dikim. Rûdaw TV her wisa xebatkarê wî û serçavar hatine rê. Tu jî serçavar hatî. 17 sal bûn Şehrîban ne? Erê wala teqrîben 17 sal. Berê 17 salan me li Almanya hev dît. Li Almanya me dît û cara dawî ez hatim me Hewlêrê jî me li wê derê jî carekî hevdû dît û piştî wê jî ez nehatim Kurdistan. Wê rojê vîdeoyeke me belav bû min dît em li gel hinek grûpên hunermend im em strana ez xelef im dibêjim. Belê. Şerîban jî tê de ye. Çiqas min weke rojnamevanekî siyasî nas dikin lê ez dostê hunermendan im. Rast. Rast. Kêfa min gelek ji hunermendan re tê. Belê. Tu zanî her kes Çi meraq dike ji Şehrîbanê? Dibêjin dengê wê qet têk naçe. Dengê wê her wek xwe dimîne. Her xweş dimîne. Ev ev xweşbûna dengê te û têkneçûna dengê te ji ku tê Şehrîban? Bira walla çawa bêjim kek dil bixwîn. Ez girêdayî stranên xwe dibim. Ez bêjim girêdayî stranên kurdî ye. Bi taybet jî stranên ser êş û elemên gelê gelekî bindest em stranê wan dixwîn. Ez Piranî girêdayî wî tiştî dibînim. Ji ber ku ez dema ez wan stran dibêjim ez pê re dijîm. Dema mirov pê re dijî jî ez bawer nakim ew deng zû bi zû dakeve bi gel re yanî. Ez wê gihiştinê de me, wê baweriyê de me. Hêvîdar im wiha be. Ji malbata te tiştek hatiye dengê te? Wala ji malbatê dengê xalatiya min gelek xweş bû. Xwişka dayika min dengê wê gelek xweş bû bes wê stran nedigotin. Birayê min vê gavê karê hunerî dike li Îzmîrê ne ew jî. Xwişkê min hemî dengê wan baş in. Bes karê hunerî nakin. Bes tenê birayê min karê hunerî dike. Ew jî komekî wê heye diçê dawete. Ji bilî wê wela dengê bêje hema malbat hemî dengê wan xweş e. Ji zarok û heta ê mezin. Binê ez vê ji we re bêjim bi rastî qet ji bîra min naçe. 95 96 bû. Dilşad Seîd got dil bixwî bilê. Şairî ben ez vê ji te re bêjim. Dilşad Seîd senfonîstê gelekî hêja got dil bixwîn. Tu dikarî bi şehrîbana Kurdî re bikevî pêwendî. Min got çima? Ku kêfa min gelekî ji dengê wê re tê. Ez dixwazim jê re stranekê çêbikim. Ez pişt ez dibêjim pişt re Dilşad Wela ew mesele çawa çêbû bi ki bi kurtasî zi kekê xwe re bînime ziman em li televizyonê bûn televizyoneke kurda bûn nav nehewce ez bêjim li wê derê me xizmetek erê dîsa me ji bo miletê xwe dikir li wê derê mamosta Dilşadî ez dîtim gel kek Şar Oremarê tu dizanî nasikê bi rêka we em silavê xwe hem dişînin mamostayê hêja Dilşad Seîd her wisa malbata wî û her wisa kak Şar Oremar ew ji birayekî ezîz ez gelek hez ji birayê xwe dikim. Wî jî gote min mamoste Dilşad hatiye em herin hevdu bibînin. Wela me çû hevdu dît mamoste Dilşad jî gelekî kêfxweş bû û xwest em karekî bi hev re bikin. Got dengekî dengekî resen e got bo min û em karibin min jî gelek kêfa min hat bi rastî yanî mamosteyeke hêja ye yanî çima nebê mane. Ji bo ku stranên me bikeve dîrokê de bikeve tarîxa gelê Kurd de. Me kareke bi hev re kir, karê me jî bi rastî serkeftî derbas bû. Belê, em spasiya te jî dikin. Tê bîra min telefon kir li wê demê li Nemsa bû, min got pir rehet e ez dikarim. Min got dengê min jî kêfa min jî dengê Şehrîbanê re tê. Tiştekî din xelk meraq dike Şehrîban, cil û bergên te. Belê belê. Her demê cil her demê bi cil û bergên Kurdî û serî te jî girêdayî ye yani ez vê jî bêjim ji ber ku edî tiştekî ne veşartiye. Tu te her te hez kir te her bi vî rengî diyar bî. Yani sereke tu zanî kekê Dilbixwîn çi ye? Sereke ê min bo min daw û doza min e. Rast e. Ev e bo min pêwîstiyeke sereke ye. Û dema hunermendeke pêş stranên xwe pêşkêşî miletê xwe bikê jê re çi pêwîst e? Cil û bergên kurdî pêwîst e, zimanê kurdî pêwîst e. Ev e bo min sereke ne. Ji wê yekê jî her daîm min hij cilê kurdî gelek kiriye. Ser pêçana min jî ez hij însanekî oldar im, hij ola xwe dikim. Heqê te ye. Û ez dixwazim ez bi dengê xwe xizmetê miletê xwe bikim. Bi cil û bergê xwe xizmet bikim. Ne got bêjin şêrî ban e, ev e derkeve biçit hinde xwe çê bike nizan ez kî çê dike ew rêz û îhtirama min ji wan re heye. Bes ez bi sekna xwe, bi stranên xwe, bi dixwazim stranên xwe ez xitabî miletê xwe bikim, bikim xizmeta miletê xwe de. Tu her bi vî rengî jî têyî hezkirin bi rastî. Yanî bi rengê xwe yê ku tu Pê razî bi wî awayî jî xelk te qebûl dike û xelk ji te hez dike. Ji ber ku em miletekî qedîm in, tu bi xwe jî baş dizanî miletekî miletê Kurd miletekî qedîm e û ev cil û berg jî li dinyayê me dide nasandin. Yanî miletek bi zimanê xwe, bi cil û bergê xwe li dinyayê tê nasandin. Ma ne wisa ye. Ji wê yekê jî ez li qedîm dema ez wexta ê berî dinêrim, dayika dayika min dinêrim, Metikê xwe dinêrim û ev ê herî kevn ez binêrim. Hemû cil û bergê kurdî kirine ber xwe de. An jî min carekî ev e desmal, ev desmal girêdanê min ji dayika xwe, bapîrê, dapîra xwe pirs kir. Min got ya dê hûn êm ez xelkê Koserê me, Xursa navê me, ê me reş girê didin. Ew ê kitaneke dirêj reş girê didin. Erê. Min got ev ji ku hate, we çima? Yanî ji bo xweşikbûnê we girê dida an ji bo çi we girê dida? Digot law serê me berê pir dêşiya. Digot em pir diwestiyan. Serê me gelkî dêşiya digot me radibû serê xwe girê dida. Dişidan. E dişidan. Got êdî piştre derket got êdî ev bû e nav elemê de derket êdî bû xweşikbûneke êdî bi xemilandin û bi cûr cûr tiştê wisa derketin û. Ev rengê ku derê ye Şehrîban? Wela ev taybet ev cilê got min xwe kirî yanî Behdînî ye. Yanî here ma ez bêjim ji Cizîra Bota bigire Bakur heta bête Duhokê û Zaxo û wan dera ye. Û ev jî hevrîşim e yanî. Erê ev e ev e tu destê xwe tu karî wisa bikî ev e bi desta yanî ev e gelek bi qîmet e hatiye çêkirin. Herîr e. Herîr e belê saet xweş belê. Ciwan li te hatiye bi rastî. Sipas Gelek xweşik li Şehrîbanê hatiye. Şehrîban bi vî rengî şîrîn e tê hezkirin. Çend sal in li Ewropayê Şehrîban. Ev e tam sîh sal e bire. Sîh sal. Sîh sal e emreke dirêj e me da Ewropayê. Û Ewropa jiyana li Ewropa rê li ber te negirt ku tu karê xwe yê hunerî rawestînî. Te her berdewam kir. Hinekî tu bikê nekê ne weke Kurdistanê ye. Kurdistan dema mirov li vê derê derfet û îmkan Ewropa bêhtir e. Bes derfet û îmkanên li Kurdistanê hestê Hunermenda bêhtir qewîmtir e. Hestê hunermend karê strana biafirînê, karê tiştên baştir çêbikê. Ez bêjim azifên ez erebî nexime nav de kurdî bêjim enstrûmanên kurdî bêhtir in li vê derê. Ew derfet aliyê musîqe de jî gelek li vê derê hene. Li Ewropa jî ev tişt zêde bûne bes riheke kurdî li Ewropayê yanî kêmtir bûye yanî nizanim kêm e. Dema derdikevî ser stêj tu stranekê dibêjî ser dikê yani ew hest kêm te re heye ama îro em ê festîvala Şal û Şapik de em ê cihê xwe bigirin hûn ê bibînin bi coşeke mezin ji ber ku ew geşbûnê ew xweşbûnê gel dide hunermend. Qîmetê dide hunermend ku hunermend karibe stranê xwe ji pêşkêşî wan bike, bi hêzekî, bi coşekî, bi kêfxweşiyekî stranê xwe hitabî miletê xwe, pêşkêşî miletê xwe bike. Ji wê yekê jî erê min berdewamiya wî karî anî li Ewropa bes kêm bû. Yanî kêm bû. Car û bara hebû, car û bara tune bû. Bes ji nawo pêv de hêvîdar im, yanî em ê aktîv bin. Aktîf î. Belê. Tu pê hesiyayî ku tu hinekî demekê bêdeng mayî. Belê. Ez jî pê hesiyam bi rastî. Min got eceb ev şehrîvan çi pê hat, li ku derê ye, çima. Eceb bû sofî di mala xwe de rûnişt. Eceb te dî hinek dibêjin tobe kir, te dî hinek tobe jî dikir yanî. Xelk bi ser te dinêre dibêje şehrîban dîndar e, serê xwe girê daye, dibe ku tobe kiribe edî strana nabêje. Qet pêwendiya strangotinê bi sergirêdanê re tune ye. Di tiştên ji hev Ez bi xwe wisa difikirim kekê min. Ez Derdê welatê xwe tînime ziman ev yek. Û ez dema tiştê welatê xwe tînime ziman ez. Ez rehet dibim. Û ez vî tiştî ji xwe re weke cîhadekî dibînim, weke şerekî dibînim. Yanî ev serê girêdan û stran gotin û ez min gelek pirsiyara mesela şêx û mela jî kirine. Min gotiye dengê jinê dibêjin di îslamê de guneh e. Ji min re gelek tişt gotine. Gotine vî hawî tu bêjî guneh e. Tu vî hawî tu tu van gotina bixe nav de guneh e. Lê ji bilî wê ez cîhadê dikim. Ez bi dengê xwe şerê xwe dikim. Ez welatê xwe dixwazim. Yanî her azadiyê de em ev beş azad e. Hezar rehme li gora wan şehîda be. Îro her bihustek axa me bi xwîna şehîda hatiye avakirin. Lê her sê perçeyê din hê bindest e. Em mecbûr in em weke ez dayikekî, wek hunermendeke kurd, weke şehrîbana kurdî ez mecbûr im nav hewldanekî de bim. Ez şerê xwe bikim bi dengê xwe, bi sekna xwe, bi stranê xwe. Ev e. Hem dayik bî, hem hunermend bî, hem li xerîbiyê bî şehrîban. Mirov çawa dikare van tiştana hemû bi hev re bimeşîne û tê de serkeftî be? Meselen weke ku hunermendeke serkeftî, dayikeke serkeftî bûyî jî? Helbet hûn tu zanî kekê de bixwîn nav civaka me de feodal sîstema feodalê gelek yani zilamên gelek bandorê ser jinê heye bes ê min bawer bike hevjînê min hevalê min Şêrko tu bi xwe jî nas dikî hevaleke hêja ye û ez spasiya wî jî bi rêka we dikim bi rastî Piştgirtiya min gelek dike. Yani ez karim ew ji min bêhtir diweste. Yani ew ji min bêhtir ji ber ku ew piştgirtiya min dike ez karim bêhtir gavina bavêjim. Ji wê yekê jî yani ez karim karê min heger îro hindek zêde navê min hege Şêrîbana Kurdî hebe jî ez deyndarî wî me bi rastî. Ez spasiya wî dikim. Ji berê de jî bi rastî min her didît yanî Piştek bû ji te re. Rast. Ez şahidê gelek. Heta niha jî mesela li vê derê jî camêrî. Erê Xwedê ji min bêstir westiya. Nizam ku derê ye yan na bi rastî mê bigota şêr ku heqê te jî hê tu werî li vê derê rûnî. Şehrî mesela di dema dema ku te nû dest bi hunerê kir di wê demê de gelek keç û jinên weke te derketin weke hunermend derketin. Lê neman. Yanî ez naxwazim navan bêjim. Yanî berdewam nekirin neman. Çi hişt ku tu berdewam bikî? Li ser piyan bimînî? Belê. Şoreşa vî miletî. Xebata vî gelî. Milet hişt? Helbet, helbet. Heger dema tu bi gelê xwe re dirust bî, tu xebatekî ji dil û can bikî, ji dilê can bikî ji bo vî miletî û berjewendiyê xwe nefikirî ha. Bes xizmeta miletê xwe bikî, bawer bike tê her ser nigavê. Ev ne tenê ji bo hunermend, ji bo hemû kesî derbas bî qada jiyanê de. Ez vê baweriyê de me. Hunerê çi da te? Hunerê çi da min? Ciwanbûn da min. Ez hê ciwan im, gora min dilê min pir ciwan e. Xweşiyê da min. Welatê xwe digerim û stranê xwe pêşkêşî miletê xwe dikim. Nav gelê xwe de me, nav axa xwe azad de me. Yanî gelek helbet zehmetiyê wê jî çêbûn. Helbet gotineke dibe ê hej gulê bikê gerek striyê wê jî qebûl bikê. Ma ne? Helbet me gelek zehmetiyê wê tiştî jî dîtin. Lê îro hêvîdar im her sê beşê dî jî weke vî vê beşê azad bibê, rehetî em biçine wa dirajê festîvalê xwe û şahiyê xwe û dawetê xwe û Newrozê xwe li we dirê jî bi azadî pêşkeşî miletê xwe bikin. Helbet ew xweşî û nexweşiyê jiyanê ê her hebin. Bes îro xweşî bêhtir bandor li ser min dike ji ber ku li Kurdistanê me û Kurdistaneke azad. Xweş e. Belê gelek. Nêzik e Rojava Şehrîban. Rojava nêzikî vir e. İnşallah. Meselen Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê pir ji te hez dikin. Çi yên li Rojava dimînin, çi jî yên ku li Ewropa li derveyê Kurdistanê dimînin kêfa wan gelekî ji te re tê bi rastî. Bawer bike tu biçî kîjan malê li Rojavayê Kurdistanê Ilahî di malê de yek heye ku strana te bihîstiye û te nas dike yanî. Meselen belkî meraq bikin bibêjin Şehrîbanê em dikarin rojekê li cem xwe bibînin li Rojavayê Kurdistanê. Çawa nabînin? Rojava jî welatê min e. Ya hêvîdar im yanî vê gavê naw li hewldanekî de ne. Yani me nexwestin bikevine wa tişta de bes kêfa me tê. Gelek kêfa me tê. Wek hunermendekî Kurd, weke dayikeke Kurd em dizanim heta vêga Gelek zehmetên welatê me çêbûn û gelek xwîna gelek keç û xortên me hate rijandin ji nav pêv de jî wek dayikeke Kurd hem wek hunermendeke jin hem weke dayikeke ez naxwazim êdî xwîn bê rijandin û azadî û aramî were welatê me jî û her sê perçeyê dî jî bi taybet îro Rojava ew ê hindik zêde azadî xuya dike lê demeke. Gelek nêzîk de azadî ew ê çê bibe. Ez hêvîdar im. Înşellah. Çi stran bi dengê Şehrîbanê xweş in? Kîjan stran? Wala gerek dema hûn bi qerara wî tişî bidin. Ez bi xwe li gora xwe dibêjim heta ji sêm tê ez hemû strana dixwazim baş pêk bînim. Û dema ez guhdarî jî dikim ez dibêjim erê wala Şêrîban te ev baş gotiye. Dibêjim bes gerek hûn bi xwe qerar bidin. Xwe ji kîjan strana xwe hez dikî? Gelek hej welatê me Kurdistane dikim. Ne? Belê. Warê me warê me dikim. Nemir Mihemed Şêxo ez gelek hej stranê wî dikim. Min sala not û dudoa de, not û yekê de, heştê û niha de min hemû sêdiyê xwe de stranê wî xwendine. Ê Mihemed Şêxo. Gelek min xwendin. Bakur kes kes kêm wî nas dikirin ji ber sedema ew sînor û hinde tişt û kes nas nedikir. Lê dema Nisêbîn û Konser nêzîk e, Qamişlo nêzîk e. Ji wir bekere dihatine ji me re. Kaset hûnê demê. Erê kaset dihatin. Kaset. Bekere verê kaset dihatin. Dema bekeran bû rast e. Bekere nema kaset. Kaset dihatin. Kaset dihatin me jî li wan godarî dikir. Me digot ev kî ne, ev çawa ne. Me em bi rastî ez karim bêjim Nemir Mihemed Şêxo ji bo min dibistan e. Dibistana min bû. Çimkî min zimanê kurdî bi stranî wî ez fêr bûm. Min nizanîbû zêde zimanê kurdî. Dema min lê guhdarî dikir ay lê gulê gula min ê gewrê carkê min ji xwe dî gewrek belê an jî ez bêjim gulîzar, şêrînê yanî min wexta vana guhdarî dikir yanî diçûme dinyayekê dî min digote bi rastî ev çi deng e? Yanî dengeke bi rastî resen e, dengeke xerîb e. Ez karim bêjim bi rastî bi stranî wî jî gelekî min pêk tanî û Hêvîdar im bi dilê gelê me bê. Gelek ji wan stranan yên Mihemed Elî Şakir bûn. Belê erê rehmetî Mihemed Elî Şakir. Belê rehmetî Mihemed Elî Şakir niha birayê wî Mehmûd Ezîz Şakir. Mehmûd Ezîz mamosta Mehmûd Ezîz jî belê belê. Li Hewlêrê ye niha. Belê belê ez bi rêka ve silaviya ji wan re jî dişînim. Mamosteyê gelekî ezîz in gelekî mezin in. Min Li Serêkaniyê jî strana gel wan got. Ez çûm wexta li qam ez hatim 94 li Rojava bûm. Ez teqrîben heft heşt meha li wê derê mam. Pîroza min, keçika min ê mezin li Qamişlo çêbû. Walla? Belê. Bi rastî min nizanîbû. Pêga dinivîse. Roja ji cihê ji dayikbûnê Qamişlo. Belê dinivîsine Qamişlo. Keça min dibêje mama ez xelkê Qamişlo me dibêje ez ne Bakurî me. Walla min nizanîbû. Binêre ha. Belê. Yanî Li Qamişlo ji dayik bûye. Tirbespiyê çêbû belê. Ez Tirbespiyê ez Kurdistana ez Rojava Li Tirbespiyê çi bû li Qamişlo? Belê ne ne li Qamişlo çêbû. Qamişlo çêbû. Li Tirbespiyê ez li mala mirovê xwe bûn wê derê ez çûme mişteşfa. Nîvên mirovên we li Rojavayê Kurdistanê ne. Erê erê zilamê min hemû mirovê hemû hevalê Şêgo hemû li wê rê ne. Belê. Malbat li Qamişlo ye, li Tirbespiyê, li Şêtika ye, li Amûdê ye, li Serêkaniyê ye. Hemû derê nas dikî. Erê wala. Ti di di Rojava re derbasî Ewropa bûyî. Yanî tu çawa Belê, li Şamê derbas bûm. Tu çûyî çûyî Rojava, ji Rojava çûyî Şamê Belê, belê. û tu çûyî Ewropa. Ez çûme Efrînê jî. Ez çûm, ez ne tenê neçûme Kobanê mixabin. Bajarê min e, tu neçûyê Kobanê. Lê tê herî Kobanê. Bira xelk li hal me guhdarî dikin, temaşe dikin. Lê bizanibin ku Şerîvan wê biçe Kobanê jî. Hela hezar hezar silav ji hemiya re. Lê xelkê Kobanê gelekî nas dike, ez yek ji wan. Belê, belê, ser çavê min. Hezar silav ji we hemiya re inşallah. Her hebî Şehrîban. Tiştekî din mesela meraq kir te hewl da ku zarokên te jî keça te meselen. Belê. Dengê wê xweş e? Belê pîroz gelek xweş e. Pîroz strana baş dibêje? Wellahî yanî wek huner hunermend yanî naxwîne bes li malê ji xwe re dixwîne. Dengê wê gelek xweş e. Lê meselen nizanim bi rastî gelek kes hene naxwazin zarokên wan Karê ku wan kiriye yan jî karê ku ew dikin bikin. Rast dibêjî. Min de te nexwest nêzikî. Ez jî nexwestim çê bikim. Te nexwest pîroz. Min nexwest ku kes ji zarokê min bibe hunermend. Oh. Yani sedem, eger tu sedem pirs bikî kekê tu bixwîn xerîb e rast e. Ez hiç karê xwe dikim. Karekî pîroz e. Bes nayê wê manê ku zarokê min ji berdewamiya vî tiştî bikin. Min xwest bêhtir ew bixwînin. Ew bixwînin. Ew bila bixwînin, bila karê din bikin. Yani karin bibin tiştê dî. Malekî de yek bes e. Yani hemû mal hunermend e. Tune. Zehmetiyên vî karî hene Şehrîban? Gelek. Gelek hene. Helbet, helbet. Tu bi xwe jî hindik zêde tu di nav karê hunerî de tu mayê, tu dizanî. Me ez ne hunermend im lê pir hevaltiya min wan re çêbûye. Peywendî gelek çêbûn. Gelekî rast e gelekî çêbûye. Zehmetiyê xwe hene. Yani xweşiyê xwe jî hene bes zehmetiyê xwe bêhtir bêhtir in. Yani zehmetiyê xwe di nav civaka Kurda de bi taybet jinekî Kurd derkevê di stran bêjî ev yekem. Nav rêxistinê di Kurda de mixabin mecbûrî alîgirê hinek rêxistina vî Alî deşta aciz dibe. Zehmet e. Ji wê yekê jî em gelekî zor û zehmetiyê dikişînin. Yanî em hindik zêde em dibêjin em Kurd û Kurdistanî ne. Hêvîdar im wiha bê dîtin û xelas. E wiha ye. Tu qet fikiriye ku dev ji hunerê berdî? Yanî meselen tu carekê tu ketibî tengasî, tu aciz bûbî, tu bibêjî ev çi hal e ez tê de me dev ji hunerê berdim, tu nefikirî. Ez fikirî me heta azadiya Kurdistanê çê bibe hege emrê min jî hebe ez ez xebatê ji bo miletê xwe bikim. Ji ber jiyan e, jiyan herî zehmetiyê xwe hebin. Her ku ketin zehmetiyê de eger tu poşimanî bibê tu nikarî tiştekî bi dest bixî. Ji wê yekê jî gelek cara poşimanî çêbûye bes ne vegera poşimanî. Min gotiye ez ê bêhtir tiştê baştir bikim. Yanî ew poşmanî bi min re çêbûye. Ji wê yekê jî min gavên mestir xwe siyavêtiye û ez ê ji nav pê de jî wisa bikim. Hêvîdar im. Te çawa pê hesiyayî ku dengê te xweş e tu tu bûyî hunermend? Bi rastî ev gelek ji min re meraq e. Wela kekê Dilbixwîn ew yanî çîrokeke gelekî xwe dirêj e. Bes e bi kurtasî piçekî pêşbirkek li ber mala me çêbû. Ez bi xwe Îzmîrê ji dayik bûm, dayika xwe. Dema em bavê min nêzîkî 60 sal li Ewropa li bibûre Ewropa dibêjim ji Kurdistanê ji Bakur Mêrdînê koçberî Îzmîrê dibe ji bo sedema hem siyasî hem hem jî kar belê feqîrî hebû gelek. Em hemû li wê derê em xuda didin em xudan didin li wir dayik ji dayik dibin û Li Îzmîrê ji dayik bûn? Belê û li wê derê me medrese dixwînin bes heta sereke min xwendî heta sinfê pêncan min xwendî min gelek nexwend. Li wê derê pêşbirkek li weke kafeteryeke weke dibêjine baxça çay baxçe digotine çi ji wê re digot navek di danê de bes nayê bîra min Kadîfe Xelê digotin bes diçûn bile diçû ji xwe re çay vedixwar lê erê li wê derê pêşbirkek hebû ez û xaleta min ê dengeyê xweş Gote ez ê heym ez nebûme tiştek ez ê te bikime tiştek mala wê ava. Xweş e walla xaltîka te. Xaleta belê. Xaleta te. Xweşka dayik dayika min gote ez ê te bime wê derê. Walla ez amade kirim û em çûne pêk ve bavê min kes malbatê pê nizanê. Aha. Hiç kes pê nizanê. Hey dayika min gote nebe xwişka min nebe bavê pê bihese bo çê nabe gote em ê şansê xwe biceribînin çê bû çê bû çê nebî çê nebî. Wala em çûn gotin pêşbirkeke ye, me pêşbirkê de me navê xwe nivîsand em li hêviya roja xwe bûn em bişin tevlî pêşbirkê bibin. Ew roj hat em çûn em tevlî pêşbirkê bûn. Nava 32 kesa de yekemîn me velgirt bes mixabin bi straneke tirkî. Yekemîn der te tirkî got? Belê yekemîn erê wala min kurdî nizanîbû rastî bêjim emrê min 12 sal bû kekê Dilbixwîn 12 sal bû pêşbirkeke biçûçik bû. 32 kes beşdar bûbûn. Li wê derê min yekem vergirt û wisa xelateke piçûk dane min û ez hatime malê. Êdî piştre çend kes ez li wê derê dîtim, gotin dengê vê xweş e, hatin alîkar bin ji min re. Perwerda deng min dît, vî hawî. Bavê min êdî piştre pê hisiya ew wî alîkariya min kir. Alîkarî kir. Hez jê kir belê. Aciz nebû. Belê na wallah. Na. Ew gelek hez jê kir, gote dengê eger dengê qîza min baş be, ez ê piştgiriya qîza xwe bikim. Alîkariya min kir. Heta stranên got dema min stran dinivîsand min dixwend, wan strana bi xwe rast dikir. Kurdiyayî baş bû, digota qîza min tu di vir de şaş dibêjî, di vir de ev ne gotine, ev gotine. Wî alîkariya min dikir, hezar rehme li gora wî jî be, li miriyê te jî be. Ev salek çêbû rehmet kir. Erê wela Xwedê ji te razî be. Wî gelek piştgirtiya min kir û bi rastî ti cara jî weke ez bêjim çîk nedît. Çima ev keç e, çima karê hunerî hilbijart, çima bû hunermend vî tiştî nekir. Her daîm alîkariya min dikir, li pişt me bû. Piştre jî digot ez bavê Şehrîbanê me piştî ku tu meşhûr bûyî. Erê wela. Digot digot serbilind bû. Ez jî pê serbilind bûm, ew jî bi min serbilind bû. Te serbilind bû. Tiştekî her însanek bi rengekî dikeve nava karekî. Yanî ê min jî Şehrîban meselen min digot rojek were yek ji min bipirse bêje Dilbixwîn tu çi karî dikî? Te dî xelkê me dibêjin dibêje ez tixtor im, ez muhendis im, ez parêzer im, ez nizanim. Yanî Dermanxaneyê bi rê ve dibim min digot yek ji min bipirse çi karî dikî ez bêjim ez rojnamevan im. Belê. Kêfa min dihat rojekê yek ji min bipirse çi ez rojnamevan im. Tu jî. Bi rastî hunermendeke gelekî mezinî ji tiştekî biçûk te dest pê kir. Stran tirkî bû jî lê di netîceyê de tu niha bi kurdî dibêjî. Tirkî nabêjî ne? Hunermendê kurda. Tu bûyî hunermenda kurda. Bi straneke tirkî tu bûyî superstara kurdan bi rastî. İnşallah layîqî miletê xwe bin. Her weke xwe yî Şehrîban pir kêfxweş bûm û te li Zaxo dibînim û bawer bike ne ez Compliment mucamele dikim her wek xwe yî. Sax bî bira gelek sax bî. Mirov çawa dikare wek xwe bimîne wiha? Ê min gotiye hemû tişt bi hev ve girêdaye. Ev yanî wisa gênc bimîne, deng xweş bimîne. Gêncbûna me, gênc yanî ciwanbûna me. Yanî gêncbûna xwe biparêze. Enerjî, belê enerjiya me jî, enerjiya xwe jî em girêdayê welatê xwe dikin. Em hêvîdar in, em hêvîdar in her ev berdewam bibe. Ev hem enerjî û ciwanbûn helbet emir ew ê werê em îxtiyar jî bibin ew xem nîne bes em hêvîdar em xebatekî xebatên mestir bixin xizmeta miletê xwe. Gelekî spas, kêfxweş bûm. Gelek sax bî. Dawiyê ez dixwazim bi rêka we ez hinek silavê xwe bigihînim çend kesa. Me du keç hene li Almanyayê ev karê xelkê me yê Duhokê ne. Xelkên cil û bergên Kurdî çêdikin. Ev e nû dest pê kirine. Navê wî yek Yasemîn e, yek jî Hevrîn e. Ez bawer dikim, ez bawer dikim Hemrîn e. Hemrîn e tiştekî wiha ye. Ez bila min efû bike eger min şaş eger min şaş kiribe. Kurdish Style Nord cilê wan çêdikin. Wan gelekî gote eger tu karibî navê me bêjim got ser her du çava ez ê bibêjim tu pirsgirêk nîne. Min gote bila nefşên vêga xortên nû derdikevin. Wan ev cilê te çêkirin? Ne ev cilê min ev e li vê derê meza xwe da çêkirin. Ev cilê min jî ev e kirasî ev e xeftanî li ser min jî xelkê me yê Urmiyê hatine vê derê ew stanta wan jî hene li vêga li Zaxoyê. Em spasiya Simbil Xanim jî dikin navê Simbil e xelkê Urmiyê ye. Ez spasiya hemû Bi taybet jinên Kurda dikim bila cil û bergên Kurdî biparêzin û wekî dî jî cil û bergên Kurdî heger em bi xwe van tiştê xwe neparêzin ew ê biçin wenda bibin û spasiya te jî carekî din dubare dikim gelek sax bî bi xêr hatî û spas ji bo hemî xebatkarên we. Gelek spas spas ji bo we jî temaşevanên hêja hûn jî her hebin û hêvî dikim me demeke xweş hevpeyvîneke xweş bi şehrîbana Kurdî re derbas kiribe. Heta hevpeyvîneke din bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we. Zor zor spas.